Li serdemê Daiş amîrên muzîkê bi êkcarî hatbûne qedexekirin ku sererayî wê çendê Mosilê ya navdar bû bi jenîna odê û gelek amîrên din û dirustkirina awazên xweş. Lewma bi dirêjahiya mêjoya bajarê Mosilê gelek stranbêj û awazdaner lê rabûyne, belê bo mawê zêdetirî sê salan ev xelke bêbehr bûye ji muzîkê û strana. Belê niha û piştî azadkirina Mosilê roj bo rojê dukanên firotin û kirêkirina amîrên muzîkê di zêdebûnê de ne û zêdebarî nivêsîngehên rêvebirina dehwat û şehiyanan. كمر ديلي يا ديلي ثورة قتلتيني خافي من رب السماء وحدي لا تخليني أو يا ديلي يا ديلي ثورة قتلتيني خافي من رب السماء. وقت داعش ما كان اكو موسيقى، يعني خلاص، يعني هذا الشيء انتهى. Li serdemê Daişê muzîk nebû, belê nûke bi dawî hat û muzîkjen li serdemê Daiş her êkî karek dikir. Ew ê şiyaş Mûsilê derçû, ew ê neşiyayî mecbûr bû xwe bi guncînît. Belê niha gelek cuda ye. Spas bû Xwedê ku jiyan weke berê vegeriya û aheng û muzîk heye. والله شكل جيد الحمد لله يعني. Niha baş e, hemd ji bo Xweda ji berê gelekî baştir e û hêdî hêdî baştir dibe. Lê hîna li serdemê destpêka azadkirina xelkê kêm hatine ji ber ku bi mal û halê xwe mijûl dibin, hindek ji wana malê wan herifîne. Belê nûka hemd bo Xwedê gelekî baş e û xelk ahenga saz dikin û strana dibêjin û daxwaza stranbêja dikin û hêdî hêdî baştir dibe. الحمد لله. Her di evî çarçovey da malên helbestvan û edîbdostan hatine vekirin ku ev helbestvane azadin çi şêwazekî helbestên xwe vehînin, belê zorbey helbestan nûke li ser Iraqê û netewe û eşqê ne. بالنسبة للشعراء Derbarê helbestvana hemî dixwazin ku Iraq welatê hemiya be û erka helbestvan ye ku nivîsa li ser vê çendê binivîse. Xema sereke ya wan aramî li welat hebe. Helbestvanî peyama yekhêviya pêkhate ol û netewên bê cudahî heye. Berawir digel serdemê berî hatina çekdarên Daiş ku gelek dukanên firotin û kirêkirina amîrên muzîkê hebûyne, belê niha tenê li aliyê çepê bajarê Mosilê zêdetirî 15 dukanan lê hatine vekirin û pêşwaziya xelkî bi rêjeka berçav heye. Her wekî muzîkjenan diyar kirî ku xelkê Mosilê niha li dîv keyf û muzîkê dihên da ku xem û kovanên xwe ji bîr bikin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.